Belê niha ser Skypeê Berzan Hisên nûçegihanê me bi me re ye. Berzan dem baş. Dem şad buhar ser çava. Berzan rewş li wê derê dinya li wê derê çawa ye? Yanî germ gihaye derecek gelek bilind. Belê buhar ev ev kete roja çarê de bi rastî jî dikarê bêjê pileya germê gihişte zêdeyî 47 jî û giha 48 jî di vê rewşa xirab de ya ku tê re derbas dibin bi qutbûna elektrîkê jî bi rastî jî tesîreke gelekî mezin roleke gelekî mezin derbas kir li ser kesên ku deverên neşteciyên ku deverê de helbet dikarê bêjê ji doh û pê de wek ku pozê jî derbas dibe bi vê germê re tê Bêhn û bêhna vê nifta ya xav ya ku çê dikin di binya Çelaxera di herêma ya ya Girê Fatê de ew û pê re tê helbet mînakê roleke xwe ya giring heye li ser kesên nexweş yê ku nexweşiyê reboyê manakê re yan yê ku sertanat manakê re rastî ev ev tiştek gelekî balkêş bû. Ev hêjayê gotinê ku her di nêzirûkê me serê de cuda kin va rêxistinên mirovî ev kesên ku di rojnamevanê siyasî jî kar dikin dikaribin alîkariyê bigihêne milet kir ku dermanê rebûyê wekû agahî û gihan hene destê me lê nexweşxane û dîtgeha nînin. Belê. Berzan te behsê kir ku elektrîk qut dibe li nexweşxaneya jî elektrîk dimîne yan na? Helbet buhar nexweşxaneya hemiya de jî muwelîdatê kehrebê hatine yê hatine danîn çawa ku xêzanek nemaye di bajarê Girkêlegê de yan di bindewarê gundewarê wekê Zavatî jî ku her yekê muwelîdekî yê elektrîkê xwe re daniye. Belê Berzan xelk çawa Çawa sermayê tînê xelk li wê derê di wê germa di wir de xwe xastan elktrîk jî qut dibê. Çawa xwe dicemidênin? Belê wek ku min gotî ev muwelîdatê yê elektrîkê hene di gund û bajara hemiya de mal hemiya bi xwe re kirîna. Belê. Lê tişta ku balkêş ku em bêjin ev dîzil ya ku tê ku tê şewitandin bi rastî jî Ne ew new'iya ku gelekî baş e ku dikare pê bişewitênin, helbet bandoreke çê dike li ser wê li ser wê muwelîdê jî tê xirakirin û alavê wênakê nînin jî ku careke dî ku berê çêkirin wiha. Belê. Lê wek ku ez zanim yanî gelek gund hene yê ku ev belkî zêdeyî çar roj û pênc roja ye jî ji wanakê bi tevayî hatiye qutkirin wekû gundê Kevrê Tena, 40 Axa, Şebek, Nebî Sadî, Xirbê Cibûa, Ev gundê ha zêdeyî pênc roja ye pirsî elektrîk li cem wana kê qut bûa. Me xwest ku em peywendiyê bikin bi navenda ya elektrîkê re ya ku dikeve Swêdiyê de û pirsî Qilada Sohana de ji me re dane xuyakirin ku ev germa henakê dike ku têlên hêlên yê ku ku elektrîkê ku diçênin va gund û bajara pirsî jî rolek xwe heye û dihêlê ku were qut kirin. Belê. Berzan em dizanin yanî li Rojavayê Kurdistanê av bi elektrîkê ve girêdaye. Eger elektrîk ev zêdeyê çar roja nehat bê xelk avê ji ku derê tênê? Helbet dîsa buhar weka dîsa ez vegerim ez bêjim yanî li ez ê wekû nimûne ez ê bêjim ser bajarê Girkê Legê tiştek gelekî baş tê de heye ku ev bîrin yê avê ku li vê derê girêdayîne bi bi elektrîka Rimêlanê ve. Rimêlan wekû ku tê zanî di navîna Rimêlan û Girkê Legê de ne zêdeyî 100 kîlo 100 mitrî ye. 100 mitr di navîna wê de ye. Bajarê Rimêlan elektrîk tê de bi temamî qut nabe yanî ji wênakê elektrîk keplat kişandine li ser van bîrê avê ji ber ku karibin xidmeta alemê ku were kirin ji ber ku qut nebe. Lê herbet di gunda de ev nake nîne buhar yanî di gunda de Wekû nimûne ez ê dîsa bêjim di gundê Kevrê de nade wekû ku ez anim yê ku li ber wê nake di şexulê keseke dibêjinê de Hacî Mihemed Birhêk yanî ez doh min karîbû ez serdana wî nake bikim û spasiya wî jî bikim yanî bi navê Arkê bi rastî ku muwelîdekî kehrebê yê elektrîkê yekî mezin daniye li ber bîra gund bîra ya ya cim xwe û dema ku elektrîk nihakê qutbûye wekû ku min gotî Ev pênc rojê wêna qutbûye wînakê pê dixê ji ber xatirê ku xidmetê bikê û avê bidê gund tev de. Belê zor spas Berzan Hisên û Çekhanê Arkê ser Skypê bi me re bû ji Girkêlekê.